Bele temaşevan hêja ji Kobanê Diktor Izedîn Temmo fermandeyê hêzên Pêşmerge bi rêya telîfonê bi me re dem baş diktor. Dem baş diktor. Belê diktor. Diktor Izedîn Temmo ji Kobanê fermandeyê hêzên Pêşmerge bi rêya telîfonê bi me re dem baş. Dem baş diktor. Belê diktor, Pêşmerge gihane ku dê li Kobanê? Ême ku li rojê em hatin Kobanê di dergayî Me'berî Kobanê Tirk de teqrîben sedî 20 25 nemabû. Em ku ketine Kobanê û me dest pê kirî heta niha ez bi xwe îro ava bû pênce roj hatime Kobanê bi pêşmerge yekem car e ku hatin heta îro. Gelekî pêş ketine. Şer berdewam e. Şer nasekinê. Di babû sê roj e dest bi hemleyê temşît kirine yanî pakirinê ew deverê ku tê de şer bûyî. Ew jî li hêlê başûr kanî bêje li pêş Mesir Ziraî hetanî serê Heleb nêzikî Termek. Ewa tê de dibêjin gerekê Botan, Botanê Xeribî. Kanî li mesafetê 500 mître û berve başûr e. Ewa hemû pak bûye yanî di dest hêzê Kurdî bê. Li şerqî wê li ser rêgeyê Termek, Botanê Rojhilat ê Şerqî ew ya jî dest pê kirdine ewa û di roj e ewa jî gelekî pêş ketine û li Rojhilatî Kobanê wextî ku em hatin di nêzikî mizgewtê Hecreşa de bûn a niha giştine Sûq El Hal teqrîben kîlometreke ji derga de ku hesabê ki 815 metre heye. Ewa jî pak bûye. Ew mureba emnî ku dibêjin li nav bajêr de heyî, ew kes tê de nemawe di bin kontrolê hêzê kurdî de ye heta niha. Yanî eger îhsayekî bikî, yanî 65 û ser wa di dest hêzê kurdî de ye, bes hemlê temşîd berdewam e. Belê diktor, di nerîna te de heta kengî çekdarên DAIŞ wê xwe bigirin ber ber êrîşên hêzên pêşmerge û balafirên hevpeymaniyê? Ême tensîq men heye. Yanî hêzê kurdî, YPG, YPJ, Pêşmerge û tensîq li gel Emrîka, Xurfet Emeliyat li Hewlêrê. Ême tensîq dikin li gel ewana. Wextî ku hêriş heye ev îhsasiyeta didin ewana, ewana lê didin. Ê şervanê YPG û YPJ li ser erdê pêş dikevin. Ême jî wekû Pêşmerge hêzê îsnad e. Kesê tir jî hene li gel YPG û YPJ li ser erdê. Ewna ê cemaetî Cêş El Hur mecmûa kin. Ewna li cebhat wan tewsîh kin. Ew tewsîh mabênî navberî hêzî YPG û YPJ û Cêş El Hur wan dana. Belê diktor niha pêşmerge li Kobanê pêwistiya wa bi çi heye? Bi çekan heye bi çi heye? Ême bi xwe pêwîstî me her bi çek heye. Yanî dê wela bêke wekû pêşmerge û şervan ewana na pêwîstî li rojê yekem de wana digot pêwîstî me bi çek heye li ber ku çekê wan nemabû. Rojê ku em hatin eger yek du rojan texîr bibana Kobanê tewa bû ketibûn dest DAIŞ'ê yanî. Bes ne ku nikaribûn ber xwe bidana ber xwe dabûn yanî ew du sal ez dijî DAIŞ'a wan şer dikine. Bes nebûnê çek û xwe dan zanîn ku YPG û YPJ ewna li sê halî de girtî bûn, hêlekî jî Tirkiyê bû ew jî daxira bû. Çiçekî wan hebû ber xwe dabûn. Ême ku hatin em pêka we şer dikin. A niha pêwîstî bi çek heye bes yanî ê pêwîstî hêzî kurdî li vir her çek e. Bes ême bi gor tensîqê me li gel herêm û li gel Tirkiye û Hilfî NATO ême hêzekî Resmî ne yanî nîzamî ne, bi tîfaqê dewliyê me hatine. Wextî ku em çek dixwazin ke hêzê pêşmerge çekî xwe di herêm de tê digihîşte me. Ew ew du sê car e. Pêş du rojan dîsa çek li herêm de gihîşte destê me û berdewamî me ke wekû wezaret û seroketiyê herêm û hikûmetê herêm agadar e li ser her ştekî pêwîstiyê ê me li Kobanê. Belê diktor, ew pêşmergeyên ha li Kobanê dema mih bi dawî werê, ew ê dîsa vegerin û hin pêşmergê dî werin şûna wan? Ême ku em hatine Kobanê em 162 kes bûn. Roja yekem, defa yekem ji pêşmerge. Ji ber ku min xelkê Kobanê me, ev 15 sal e nehatime Kobanê, li gel hêz hatime, ev pêwîstî bi min e ku lêre bimînim. Min ez li wê mam û hêzê dî ê def'ê girt ku hatin ê ku vegerî ji vê derkê, ewna 157 kes bûn, tevî min 158 ferd, yek du sê birîndar hew me berê şandibûn. Ew ê ku hatî 137 kes bûn. Ewa niha em li vê derkê li Kurdistanê 137 kes in ê def'ê digirt. Hetanî ku xelas bê ev muhletê me sê meh e. Yanî ev mehemê ku pê hatî sê meh e. Gor biryarê Kurdistanê, gor Serokê Herêm hikûmetê ku bi qirarê xwe serdayî. Eger Kobanê rêzdar bibe û pêwîstî bi hêzê pêşmerge nebe, dê vegerin. Lê ku nebe jî ewa wê demê wê tişekî tir hebe. Bes vana hêzî dua, yanî va def'î dua ku hatî, Heta niha hîn çend rojek mane yanî heta belkî 5 mehe, 5 yek, 4 yek. Belê Doktor Ezzedîn Temo Fermandeyê Hêzên Pêşmerge ji Kobanê tu bi me re bûyî gelek spas.